Êvara we tev de bi xêr xwişk û birayên hêja. Hûn çawan baş in, hêvî kim hûn tev de baş bin, hûn tev de rehet bin. Çavê we maç kim Birakê Dexîl, Cebhet El-Heq, Xalid, birakê Egîd, Egîd, Otman, ez gelkî spasiya te dikim, got ev derfet da min, got ez di rêya sefha te de ez bikevim besil mubaşir birakê min. Gelek spasiya te kim, got baweriya te bi min tê û ez bi gelkî biratiya te jî gelkî serbilind im birakê min, çavê te maç dikim, got te e-mailê xwe û hemû tiştê xwe te da dest min bi bawerî û te got qehreman deriyê min ji te re vekiriya, ji ber got sefha min mixabin li ser beskî min. Bi rastî birakê Egîd gava digot Ebû Reyan got ji bona te na, birakê Egîd ji min şaş fêm kiribû. Ne ji bona Ebû Reyan sefha me hat girtin birano. Ji bona besikî min beskî gelkî wilo siyaset di nav de hebû. Te dît beriya sê roja min û yekî ji Kurdê Iraqê me gelkî wilo da ber hev bi nîqaşa siyasî. Û ji ber wilo ez zanim ji ku derê derb lê hat xistin heyvikê ji bona wê vîdeoyê û ew bes jî divîbû xera bibe xera jî kirin ew bes mixabin ciza li min dane ji bona wê lê êdî sebebê tiştik pê ve na. Ez hêvî kim me bo reyan jî hazir bê û dengê me bikê. Em ê li ser mesela ebo reyan biştexlin. Serçavê min çavê we maç dikim. Çîroka Ebû Reyan bû çîroka Derwêşê Evdî û Edûlê, bû çîroka Fatma Mexribî ya bû çîroka Elîkê Betê û Şemûnê Henê û şerê Sofiya. Em nema zanin. Maf çîrok xelas nabe, maf çîrok derbas nabe û bi Xwedê vî mala me xera kir. Vî vî em serandin. Birakê Mehmûd Kobanî wey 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 tu di kudê de yaw. Min tu zû ve nedîtî birako roja min telefona te da jî te raneştiye. Ê em çawa bikin heyra birano. Got xwe avêt nav siyaseta başûr ûn kûr bi tişta de çûn sefhê wê bên girtin normal e. Bi xwedê sefha min vê neqlê ne misilmana girt bira ku rastî jor bêjim. Birakê Îmad Başûrî ez hêvî kim ti xebera nedê. Neda em pêşî ji xwe re li ser ez hêvî kim birayê delal gelî miletê me yî êzîdiyê me yî Iraqî vê vîdeoyê bela bikin li ser sefehatê xwe ta hûn heqîqeta Ebû Reyan hebikî fêm bikin ta hûn rastiya wê zanibin ta hûn zanibin bê me Ebû Reyan çi anî çi çi tînê serê yekî çi rebbê yekî ji serê yekî derêxî. Yanî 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 birayê min ne beşer e, ne mirov e, ne karê beşer e. Vêce ez hêvî kim hebikî kayan ji we bineşirînin. Bineşirîn ta bela be ez hêvî kim her Êzîdiyekî me yê Iraqê mesela Ebû Reyan fêm bike. Bê ma mesela Ebû Reyan çi ye? Ka Ebû Reyan ez hêvî kim tu jî bê re bi me re bê li ser sefheyê. Na bi Xwedê birakê min Cebhet El Heq ti kesî xêr ji wan nedîtiya. Birakê min Mehmûd Kobanî ez ê te derbas kim meseleke em ê pêşî biştexlin birakê. Bi Xwedê birakê Îdo te got. Te got ez li çûna xwe poşman bûm. Mektûbik dewletê ji min hatibû filan kêlîkê, filan çaxî tu newê cem min, ev du heftî li cem min bû mektûb. Min mektûb jî ji qehrê Ebû Reyan min qetand û min avêt. Tu newê ev hikim li te tê birîn, heqa euro divê tu bidî ew jî min ciza da, min li ser Ebû Reyan axa kir. Min got na ya Ebû Reyan ferztir e, min mesela Ebû Reyan hel bikin. Em çûne jî ji vê derê. 270 kîlometre em çûne û 270 kîlometre em vegerehane jî birakê min. Ê baş e birayê me. 270 kîlometre tê herê 270 kîlometre tê vegerê tu ne ser avê meşê. Ew jî xisarek bû ber fidey çavê camêra bê. Yanî him xisar û him teab û him roja ma û him qehra ma û him derdê ma û him kula ma birayê min em gihan talî ser heqik ser ewkî ser gotinkê me sozek da hev heqa însan li ser soza xwe bisekine. Ebû Reyan, ka ez navê te nabînim Ebû Reyan. Ka binivîse te ez zanim tu hazir î ji ber ku vî qasî te ser WhatsApp te ji min re nivîsand û min got min got vazê bikevim layîfê. Tu hazir bê tat nebê wela qehreman pişt min re ştexilî. Pişt min re tişt gotin. Birakê Cebhet El Heq 270 kîlometr em çûn û 270 kîlometr jî em vegerana. Felah Xwedê da ser çavên birakê me. Ma birakê çi saet û qewet xweş e birakê nî biras. Saet û qewet xweş hava rojava ser çav bihim. Wexta ku yek tişkî bibê serî. Ne yek Bê wela xelas me wacibê xwe bir serî û mesele temam û roja de soz bên xeyranin. Aştî birakê aştî qey cem te sewt na heyra sewt dengê min tê we gelî bira. Cengizxan ser çava be. Birayê min zê mesela bo reyan pêşî ji we re bêjim û ez hêvî kim her êzîdî ki li vê vîdeoyê bihesê û em vê vîdeoyê xera nakin. Mesela me îro ne siyasî ye û ne dînî ye û ne tiştek. Bes ez ê mesela ebo reyan ji we re bêjim te ebo reyan bela xwe ji dinyayê û rebê dinyayê vekî. Bes van derewa bikî eyb e jê re. Eyb e yaw. Birayê delal we dît, we tev de dît, Ebû Reyan ev deh heyv sê heyv Rebbê me ji serê me derêxistiya. Ha pîreka min te'dêriyê li min kê û ha pîreka min mala min xera kê. Ha pîreka min zarokê min ji min standina û ha pîreka min nizanim çi bi serê min dianiya. Ha bi şeş sala min zarokê xwe nedîtine û ha min bêriya zarokê xwe kiriya. Elmuhim. We dît, we tev de dît, beriya du roja, sê roja ez pê re ketim besir mubaşir min got heyra bi soz were û te dît min got sûcê wê bê, em ê zarokê te, em ê bihên got tu zarokê xwe bînî xem nakî. Wê şevê deh cara ez û bo reyan bi hev re ştexilîne. Ez û pîreka wî bi hev re ştexilîne. Ez û pîreka wî giş saetek sax bi ser telefonê bi hev re ştexilîne. Mesele ji min re gotiye, min gotiye xwe min ê çênabê. Ez nikarim li gotinê te tenê bihesim û nizkarim li gotinê Ebû Reyan tenê bihesim her yekê xwe bêjê. Em ê Ebû Reyan sibe bînin mala bavê te, mala birayê te û em ê bi wan re biştalin ka em bê me em ê çi bikin. Ez û birakê Hozan Dawid me çûya Ebû Reyan ji Banofa Oldenburgê me aniya yanî wextê min yanî agir e agir. Dest min nakeve ku ez rojkê ez ji xwe re ez ez herim cem hevalna sohbetkê bikim. Yanî kêm ji destê min derkeve rastî bêjim. Hesreta min e ku rojkê ji xwe re ez karibim derkevim lo. Roja sêşembê jî etla ye lê ber gelek termîn û mew'idê me hene mecbûr ez wan mew'id û termîna wan di roja sêşembê de xelas kim. Min dev ji va qatişta berda ez û birakê Hozan Dawid bi bavê Ronî Em çûn Banofa Oldenburgê me got heyra wir xwe bikî Oldenburgê em ê herin wê derê. Wela bû rêyan hat xwe gihand Oldenburgê û hat siwar bû. Birayê delal, 270 kîlometr Ebû Reyan ji me re ştexiliye û me gotiye Ebû Reyan temam me mesela te te fêm kir, me derdê te fêm kir. Vê ceka heta em bikin malikê, em ê ji malikê gom gihan malê jî tu ti tiştî naştexilê, Em ê bersiv û cewaban bidin. Heko gotinê te bê. Got na na xem nakê. Birayê delal em çûn xênî, em hê me nedayî devê dêrî, bavê keçikê hat. Bavê keçikê zilamkî bi emir, zilamkî îxtiyar, zilamkî gişt heftê sal kiriye, însankî di emrê bavê me de. 10 cara bejna xwe li ber me tawandiye, 10 cara gotiye hûn ser serê me hatin. 10 cara gotiye birayê min, rihê min, heta û nexwin, heta ûn venexwin bi rastî jî em bê taştê jî bûn dilê ma ji nêza êşa. Me got ne heyra me pêşî xwarina xwe bixwin û heta camêrê ê ji hazira zêde nakin ew jî bên, em ê hingî li ser meselê biştexilin. Em çûne Ebû Reyan ştexalîkê ji vê de û ştexalîkê ji wê dê tîne. Ştexalîkê ji vê de û ştexalîkê ji wê de min ser xwarinê niha gelî bira. Hikmet Çoqî birakê min ne niha binivîse heta ku mesele xelas kir binivîse zê te derbas kim birakê Hikmet. Baş Ebû Reyan em li ser xwarinê ne ka xwarinê bixwe na wela dilê min naçe xwarinê. Heyra xwarinê bixwe diya wê diya wê hatiye pêşiya me, bavê wê hatiye pêşiya me, evqa camêrî û evqa qedr û qîmet din me û xwarinê ji me re danîna, em ê bixwin û em ê vexwin û em ê mesela xwe bêjin. Ti kesî ti mêr nekuştina jinka. Ti kes ne tu neyê pêşî û tu neyê talî te jina xwe berdayan, te jina xwe vegerand cem xwe. Tişkî adî ye, tişkî normal e. Bû bû nebû jî serê kesê te sax. Elmuhim camêr hatin amê wî jî Mam Celal silav û rêzê min jê re hene bi rastî ew jî camêrkî ji hazira zêde nakê. Ew jî li wê dê hazir bû wî jî ya heqiyê û ya rastiyê û ya Xwedê digot. Ba diya wî û birayê wî fitiyan, birayê min ji Iraqê telefon dan. Got Qehreman Êzîdî çi bêje gotina ma li ser gotina Qehreman Êzîdî ya asil Qehreman Êzîdî ya. Bavê keçikê û diya keçikê got heyra Qehreman Êzîdî hatiye Qehreman Êzîdî bê çi gotina Qehreman Êzîdî nabê dido asil Qehreman Êzîdî ya. Ê min jî got ez sozê dim li gora demîr û ojdanê xwe, ez jî ya rastiyê bêjim ne pişta vê bigirim û ne pişta vê bigirim. Berî hingî ez çûm odek di ez dîsa bi keçikê re ştexilîm bi rastî gelkî me da û me stand û heta min dilê wê jî hişt. Min got ji vê dê heta bi vê derê tu şaş î. Ez vegeraham odê em ketin nav meselê ştexilîn. Mamê wî Celal silav û rêzê min jê re hene got heyra got sê tişt me danîna ber xwe li gora fikrê malbatê. Me goya yekê çi ye goya yekê got Ebû Reyan vegerê Iraqê û divê zarokê wî jî bigihîninê cemê li Iraqê. Bavê keçikê got heyra here Iraqê Ez sozê dim te, piştî heftîkê du heftiya zarokê te li dûv te tînim Iraqê. Ebû Reyan gola meîşeta min li Iraqê çênabî. Ez dinyayê de naçim Iraqê. Ya diduwa got ber zaroka bidin hayî me, zarok ne ji wî re û ne ji wê re. Herdok destê xwe li ser zaroka rakin û zaroka bidin Jugend em tê bidin hayî me. Me got ev jî çû. Ya sisiya, goya sisiya ber zarokê ji pîreka wî re bin, kengî pîreka wî mêrkî xwe kir ber zarokê me li me vegerînê. Tenê. Birayê min xebera nekin hev bela xwe bikin. Min got birayê delal ez ê ya xwe li gora demîr û ojdan bêjim. Ebû Reyan herê Iraqê, Ebû Reyan li Elmanya nikarê xwe xwedî bike. Ebû Reyan însankî miflis e, pere di berîkê de ninin, însanê kêrî xwe nayê, kêrî çar zarokayê çilo werî. Ya di dua jî ev zarok li vê derê mezin bûne, ev heşt salê wan li vê derê. Yanî hê çavê wan venebûbû li vê derê mezin bûne, di nava Elmana de û medreseyê Elmanî de vegerin Iraqê, tu destê wan ji destê diyan qut bikî û tu wan bibê wê derê jî xwedî jî qebûl nakî. Û min got Ebû Reyan bi xwe jî naçe Iraqê. Ma hûn ê van zarokan bişînin cem kê? Ya di dua jî min got qîma min wek qehreman Êzîdî nayê. Got ez rabim çar zarokê Êzîdî ya, em bavêjin Haîmê û em bê wele ber dê û bav herdu destê xwe serakin Ma çima? Ma qey ev zarok bê am in, bê xal in, bê bav in, bê dê na? Min got qîma min ji vê yekî jê re nayê. Hek wa ev tişt kir, qehreman Êzîdî xwe ji meselê kişînî. Elaqê min ji meselê ne, ne li ser bextê min û ojdanê min hûn vî tiştî bikin. Ya sisêya min got. Tiştê ku ez dibînim baş û di rêya însaniyetê de Ebû Reyan zê te derbas kim Ebû Reyan berziya xwe xelas kim tu binivîse. Min got ya sisêya herî baş em ê qanûniyen û însaniyen em ê herdê. Qanûniyen li gora qanûna Elmana ta tadêlîl Ebû Reyan jî nebê û tadêlîl zaroka jî nebê û tadêlîl pîreka wî jî nebê. Ebû Reyan, destê xwe ez li beratê şîxa dîdim û bi Tawusî Melek û bi van herdo beyreqê li pişt me. Gelî bira gelî xwîşka hûn tev de hesab mikin qehreman çi sondê ji we re xwê. Qehreman xêlifiyê nake îşteqaliyê. Qehreman ya rastî be jî ew Reyan avê te xelatî. Baş e, bêhil ku ez biştexlim, bêhil ku ez biştexlim ez ê bêjim. Min got ya herî baş Li gora qanûnê û li gora exlaq em ê wê hel bikin. Min got qanûnê de li Elmanya de zarok ê dêna. Heta emrê zaroka nebe 18 sal zarok nikarê bigihê ti kesî bes karê bigihê li cem diya xwe bê. Kengî zaroka rojkê got gole diya me li me dê û tadêriyê li me kê û me têşînê Qedrê me nagirê, em xwazin vegerin çem bavê xwe, ê hingî zaroka ji dê bistînin bidin bavê wan, heqê bavê wan heye bibin. Li wê derê me got ber zarokê li cem diya xwe bin û ber Ebû Reyan her heftî carkê zaroka bibînê, du heftî bin, heftîk bê, sê heftî bin. Ebû Reyan zaroka bibînê. Bê mêvandarî Ebû Reyan û Ebû Reyan zaroka bibînê û kengî pîreka wî. Zilamkî xwe kir nisîbkî dihat serê ber zarokê Ebû Reyan bidê Ebû Reyan hingî ji heqê Ebû Reyana zarokê xwe jê bistînê. Ji ber ku ti kes ji me naxwazê zarokê me li cem însankî xerîb Li cem însankî xerîb mezin bibin. Li wê derê Ebû Reyan got na wela qîma min nayê. Qîma min nayê çê nabe yan zarokê ji min re bin û ev diya wan ebeden nabê ez van zaroka nas kim û nas nakim. Çê nabê rojkê bêje van zaroka heloşî. Ev dê ji van zaroka re mir. Ê min got heyra demîr û ojanê min qebûl nake tu destê dê û zaroka ji hev de qut bikî û zarok niha çav li te bikin tu wek timsehkî ka zarok ev heşt sala te nedît neya bû reyan nehêşta bitirsin. Yanî yê çilo bi te re cih de tê ka zaroka her çar zaroka ya bo niha zarokekî got û nedîtîn bavkî got we nedîtî. We nedîtî we nebînayî. Cih de ku rêbêjê bê bavê we ya. Çê bê? Ne divê saetkê, di saeta, sê saeta alem bi we re rûnê. Hin ki ji we re bêjin, bêlaw, kurêm, hal û meselê diya te û bavê te ev bûn, ev e bavê te. Torêz Kurdî, te kar biqel'a bisekine ez ê niha bi reyan derbas kim. Hêdî hêdî ev şeş sala van zaroka tu nedîtî. Ber bînin cem min, Zaroka ê bînin cem metamê û ez ê vî barê deynim ser milê xwe zaroka carê bibim cem Ebû Reyan Axa. Yanî min ev bar jî danî ser milê xwe gelî bira. Ebû Reyan got na, qîma min nayê, yan zarokê ji min re bin û ev diya wan ebeden çav li van zaroka nake bi van zaroka re naştexlê. Yan jî ev zarok em ê bidin Haîmê ne ji min re û ne ji wî re. Birayê min me da û me stand, me da û me stand, her serê kêlîkê Ebû Reyanê bi şikil kiya. Her serê kêlîkê Ebû Reyanê bi ava kiya. Ga Ebû Reyanê bêdiya wan 2000 euro stînê ma ne ji heqê min e jî 500 euro kî beşî, beş bi me çi bêjî. 500 euroyî ji wan pera bidê min. Me got Ebû Reyan diya wan 2000 euro nastînê. Heqê zarok Li Elmanya di bin îjdeha re 250 270 euro. Te her sê çar zaroka hesab bikê hezar euro. Ber tevl û diya wan 1500 euro bêaxî. Baş e, ev zarok xwarin ji wan re lazim e, vexwarin ji wan re lazim e, feraxê medresê ji wan re lazim in. Elmuhim gelek tişt mesrûf ji wan re lazim e, ew pere li wan xerc kê. Ya bo 200 300 euroyê zêde ma ji xwe re hilan ber 500 jî bê. Eyb e ku yek çavê xwe berdê pirê zarokê xwe. Çê nabê. Ebû Reyan, Ê herê werê bê ne qîma min nayê. Ez vê heta niha jî jin ne berdaya ha Ebû Reyan destê xwe ser ra nekiriya. Baş e Ebû Reyan. Te jin tiştik nema te bi dûr nexist. Xeberek nema te nekiriyê. Tiştik nema got te negot û tiştê ku ji pîreka wî ji min re gotî hemû tişt bileks. Ez naxwazim bikevim nav heyata Ebû Reyana şexsî, ez bê ma pîreka wî çi ji min re got, çi kiriye û çi nekiriye. Li şixênî cerîmeta û efla efala pêve tişt li gorî heseb gotinê wê vî însanî nekiriye birakê min. Yanî tişkî baş nekiriye ji wexta ku ev ev însan gihaye vê însanê her di sê salê pêşî kabe ma çilo bi hevdi re qedana Ebû Reyanê min û te nizam çilo ketiye hepsa. Fi'lê wî û meşakilê Ebû Reyan xelas nabin û derbas nabin. Ez nizam çiqasî bi hevdi re mana. Elmuhim wê jî derd û kulê xwe gotin. Birayê Delal Taliya ma talî amê Ebû Reyan Celal Destî jî maç dikim, çavî maç dikim camêr. Got heyra Ebû Reyan serê me bi Ebû Reyan nema tişî. Ebû Reyan li ser ti soz û qerara nasekine û em jê berî. Ebû Reyanê ga rabê ê bê zê herib malê û ga rabê bê filmê hindî bi serê min dianîne û ga rabê her û her a bê neheqî li min tê kirin. Ê baş e birayê delal qurbana çavê te. Neheqî li te tê kirin. Tu çûyî ketî heps û mepsa. Te ef'al kirine, te cerîmet kirine, piştî ku tu ji hepsê derketî. Pîreka te te nemaxwazê temam. Pîreka got min naxwazê 101 salî wê naxwazim. Pîreka got ij min nekê bi dilkî ez bi deh dile ijê nakim. Tiştik nemaya got te li ser vê pîrekê negotiya. Te heşa ev pîrek qehp kiriye, te diz kiriye, te pîs kiriye, te derwîl kiriye, te kafir kiriye, te micrim kiriye, te hemû tişt li ser wê gotiya. 100,000 xeber te kirine diya wê bavê wê li ser van Facebooka. Dîsa bilmuqabil tu çûyî cemala bavê wê, bavê wê abê Ebû Reyan tu ser serê min hatî, tu kurê min î. Tu jî wek kurê min î, ez jî bêguneh wek dewsa bavê te de me lawo, qurbana te, heyrana te. Were mê meselê hemiçkî başî qaneh bikin. Birayê delal, xwîşkê hêja, ez meselê naxwazim gilkî serê we bêşînim ji ber ku ez ê niha Ebû Reyan jî derêxim. Û Ebû Reyan zanim rêya baba baba lê gorê nede me zî biavêjim. Divê em cewaba hev bidin. Ebû Reyan piştî vaqa hetkandinê û vê qa meselê û vê qa serêşandinê çi got gelî bira? Ka ji min re bêjin. Hin ji we zanin bê ma Ebû Reyan çi got? Tişti got fedaet fedaet got nekeve serê tu beşerê Xwedê. Ez dexîlê we ez qurbana we. Ez xwe tavêjim lingê we xwe avêt lingê dayika wê û bavê wê. A goz dexîlê we ber jinka min li min vegerê. Ez xwazim jina min dîsa li min vegerê. Gelek tiştê di û reca û meca û ez naxwazim wan tiştê dibêjim. Ez ji ber ku dibêjim ê bibe mesxara. Heta em vegerhane hatine malê jî Ebû Reyan soz û we'd daye xelas heta heyva bê, serê heyva bê. Em ê carek di li hev di rûnin ji ber ku keçik ne li wê derê bû. Me got me herdoka min got niha telaqa nedin. Em ê herdoka bînin darî hev. Em ê herdoka bi darî hevê xin û ber herdoka li darî hev ji hev di safî bin. Em ê bi heyra me ev qerar ji we re daniye û ber Ebû Reyan telaqê keçikê bidiyê û keçik jî vê qan vî tiştê ku me gotî qebûl bike. Ez û Ebû Reyan ji hev di qut bûne, berî ku em ji hev di qut bin min ji Ebû Reyan re gotiye. Min gotiye Ebû Reyan yek tişte xalî ye. Yek gotinê ez ji te hez nekim ne wê guhê min got li ser van iştexilî û te iştexalî gotiye. Xelas me soz û qerar ki ji hev de re daye, divê em li ser soz û qerarê xwe bisekinin. Got na bi soza Xwedê û Tawisî Melek xelas tiştê we gotî, Ebeden ew tişt em jê dernakevin. Heta serê heyva bê, di doyê wê ya sêyê wê ya çarê wê ya pêncê wê ya li homê rojkê bigin hev ji heyva bê. Em ê meselê tam hel bikin û safî bikin û we ji hev di safî bikin birako. Ebû Reyanê min te roja dirabûya ke me çi fi'l û ef'al û finas ji xwe derê xistine û gotiye ew tiştê me şevê digotî, Serê min buaqa tişta nayêşê, zarokê min divê bînê birê man. Bidê dewleta birê man, destê xwe li ser zaroka rake û bidê min û serê min bi tişkî din nema têşê. Ê baş e, ewqa te'b û ewqa soz û ewqa qerar û ewqa çûn, ewqa hatin. Yanî Ebû Reyan, alem ji te re zarok a. Tu ne zilam î, tu ne xwedî soz î, tu ne xwedî qerar î. Tu ne zilam î, got tu bikevê rêza zilama. Tu ne beşer î. Ez ê Ebû Reyan derbas kim ka bira Ebû Reyan werê bêjê. Ka ma Ebû Reyanê çi bêjê gelî bira. Ene kezab. Ma ne. Qadî û min van herdo beyreqa sond xwariya. Kewir. Gudaram ke qaram. Bêje ê. Ebû Reyan Te berî no her tiştî, asabi berî her gudaram ke berî her gudaram ke tiştî, law berî te her xwe tiştî, veke tu zelamî berî her ha. tiştî, berî Tu her ne tiştî. însanekî Deqakê, layfa te zelamiya xwe bîne derê ser êzdiya baş a. deqakê, Tu deqakê, zelam ez ê me met'emata te enwanê me hey qara me te eke te xîreta te hebê ez îro dê te bînim ha. Eke te çekê şerefa te hebit ha. Eke tu neyê bê şerefî îro min hebî. Ebû Reyan, Şerefa te hebê û de eke te zarokê xwe dibêt li Kudus xwe jina xwe te bibê tu şerefa xwe hebê ez îro dê te bibînim ya ogil. Bije ê law gudaram ka. Deqakê Eke gota te ez enwa Eke tu Alman bî, zarokê te cem pîreka te bit, hevala wê hebit. Tu qebûl bikî em qebûl nakîn. Hero êk diqijina min ê. Birênê. Ez ê welakê xwe îma derî. Gudara min bike. Ez îro lazim e te bibînim. Êjba naxive zêde. Ya tawsî melekî. Ev sekine tu însanekî derewînî pa. Gudara tu derewînî. Tawsî melek tu derewînî. Ej gudaram ke tu min tu îro nedîtî gudaram ke eke te şeref û namûs hebe ez îro dê min pol dimorkê tu dê min bînî baş a eke te şeref hebe ta eke te şeref nebit tu ne zelamî ber çavê tu jina zelama yî gerek ez îro te bibînim eke xîrata te heya namûsa te heya tu hiş zarokê xwe dikeyî tu bijî ez egîdê êzdîxanê me lazim ez îro te bibînim û ez û tu xwe diyar kên baş a bes tu însanekî derewînî û xeltanî û însanekî xeltanî xeltanî hiş erta ta ezmana. Baş de baş e baş e baş e. Ka dara min ke te çi bêjim. Law min birêne bi adresê min heye û ez Ebû Reyan el Êzîdî me qehreman. Birêne min ê zêde neçi qehreman zêde neçe. Wextî ez axivim tu hiş ba. Wextî zelam taxivim tu hiş ba. Wextî zelam taxivim tu hiş ba. Gudara min ki qehreman. Tu ber min neçûyî li ber çavê min tu ne însan î. Însan zelam ba ê tu xîte dê te zarokê xwe îna bene mala xwe. Eke tu bijî ez qehreman im. Eke te şeref hebe tu zelam bî dê zarokê xwe ji pîreka xwe stînî. Nedibûm zarokê xwe cem pîreka. Ebû Reyan, yan tê gû bixwe heşe tê rê bidê min ez biştexlim, yan jî got tu gû bixwe û tu vê pitpitê bikê ez na derbas nakim. Wek zilama baş a. Tê werî Oldenburgê were, tu ne ji pişta bavê xwe bê gotine wê. Ka bide bisîne. Ya Ebû Reyan, ya Ebû Xeryan heşa. Vêca tehdîda kî. Hek ti zilam bê, wek zilama rê bide tam bişexlin. Û hek ti ne zilam bê, ti bi qurbana pîreka bê. Bi Xwedê şekala pîreka te ji te şerîftir e. Şekala pîreka te ji te çêtir e. Got ti zilam bûa gotine bênamûs bûa heşa. Piştî ku jinan got te halo pîs kirî û heşe û te ewqa nav û deng bi dûr dernaxistî, te nagot diya wê û bavê wê ez guwê we bixwim ber jina min min vegerî. Ê. Ê. Got tu bibê zilam wek zilama tu biştexlê û tu rê bidê ez ê te derbas kim. Lê wexta ku tu bikê be'be' û tu rê nedê û tu werê ewa xwe li ser mêraniya xwe li ser Facebookê bikê ez te derbas nakim. Baş e. Son bixwe. Son bixwe bê newa qehreman Êzîdiya. Destê xwe li berata xa, min destê xwe li berata da. Tiştê ku me re çêbûyî min got. Tu jî destê xwe li berata xa, Bê ez ê ya rastî bêjim tiştê ku li wê dê çêbûyî. Erê birako, di ser taba min de. Ebû Reyan xwedî 15 euro bû di berîka wî de gelî bira. 15 euro di berîka Ebû Reyan de bû. Eyb e ez bêjim, eyb e ez bêjim. Yanî, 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 yanî şevê di, şevtira di xisareta min ku min di ber Ebû Reyan de kirî nefsîyen û madîyen û manewîyen. Yanî tê çi saqetê alo re bêjê. Ebû Reyan însankî saqet e gelî bira. Însankî faşil a. Ebû Reyan tu newêjî, mana ji xwe tu ne zilamî bawer nakim tu bê. Ji ber ku ştexaliyê te ez rastî re najimê. Lê bi Xwedê min nav ber ti xatirê diya xwe bê, ber ti xatirê fityan bê. Ber ti xatirê wî birayê xwe fityan wî amê xwe Celal bê tişkî nabêjim. Zanî Ebû Reyan birayê min qurbana çavê we. Çilo tu rabê jinkê qehp bikî, tu diz bikî, tu pîs bikî û talî tu werê tu bêjê diyayê bavê ez guwê we bixwim ber jina min li min vegerî. Ê ka we zilamê halo dîtina ev zilam e birano. Qurbana çavê we. Însan kî go her kêlî û her deqê li ser awakî bê. Nizanê çi xwazê. Însan kî go ti ensafê zilama di wecihê wî re xwe nakê. Tê çi bêjê? Bênamus xebera nede bê xebera neda. Ya bênamus ne hewceyî xebera ye tu xebera bidî. Em bîn bê me ê bênamus kiya. Ê jina ku bêje yekî ez naxwazim yek here bêzê guhê te bixwim were dîsa li min vegera. Ne bênamus ye gelî bira. Ê ka gelî bira ji me re bêjin edet û teqalîdê me êzîdiya de. Di kujan edet û teqalîdê me êzîdiya de heye heye damîr û ojdan got bê wela zarokê xwe bid hayîmê sibe zarok misilman bin, filah bin, cihû bin. Ê bira Sadiq Elyasê ber baş. Çawanî başî bira qehreman çavê te maçi dikim. Ser serê min birakê. Müşahidînê te hema taban. Ser çavim. Sağ bî spas gelek memnûn. Bira qehreman qisûrê efoka ez taban li tariyê de me wextekî ney ewa. Ka bêje birakê min tu çi xwazê bêje bêje qurbana çavê te. Sağ bî gelek memnûn. Weke gotî ez li pîşê te şermezar dikim ji ber mewduayê ê Ebû Reyan. Erê. Lena bi rastî însanê wisa na ket weke gotî hedefa gel ber te bû te hedefa wî biheqiqînî bes mixabin Ebû Reyan niha bê hicûmî te bike û vî tiştî bi vî islûbî bi te re bipeyivê. Birayê min xem nake li Ebû Reyan nakirim ji ber ku Ebû Reyan însankî cebar e jî ne mêr e ne ew mêr e bi xwe dest dibe ji xew re bê zanê çi gotiye. Na xem nîne teb'an bes mixab. Û bi xwedê Ebû Reyan î deynê bezê bê met'ama te heka Ebû Reyan nehat met'amê mana wê Ebû Reyan jina zarok ji xwe jina zaroka ye Lê jina zaroka bê dîsa. Deber bê. Na na. Ez hêvî dikim, ez hêvî dikim bi rastî û naxiftinê Birayê min Ebû Reyan, Ebû Reyan ne namûs pê re heye. Ebû Reyan ne şeref pê re. Jina got bêje te ez te nabim. Jina got tu bêje tu bê wela ev jina min rojê heşe yek lê siwar dibî. Jina got tu bê wela kerxaneçiya heşe dize dûrî wê. Dûrî xwêka ronak, şekala xwêka ronak jê çêtir e. Xwe kar tiştê ku wê însanê ku gotî û pê re qedandî yanî beraz bi kafira re naqedînin. Beraz bi kafira re naqedînin birakê min. Rast e. Ê însan kî ne zilama di xîlala çar saeta de em çar saeta rûniştine di xîlala çar saeta de bi deh seriya ştexiliye birayê min. Taliya ma talî em hatin ser berdanê me got heyra heyva bê ûnê hev diberdin xelas. Taliya ma talî min rabûne ser xwe, xwe tavêje dest û lingê diya wê û bavê ya bêzguwê we bixwin ber jinka min min vegerê. Rastî maalesef maalesef. Min got Ebû Reyan heta heyva bê tişte xaliyê nebêje. Kengî heqê te hat xwarin tu çi bêje bêje lê got tu bêjê ez sozê dim ez ê bersiva te bidim. Ji ber ku ez ti cara qebûl nakim ku neheqî werê kirin. Til soza xwe vegerê, til qerara xwe vegerê, ez ê cewaba te bidim û ez ê Rebbê te ji serê te bisilkînim. Min ev soz jê re da. Ez nikarim ji soza xwe vegerim birayê min. Rast e. Ez wî wextî li lifê we de bûm. Rastî te wa. Hesab kê çî êzî dîtiye bi Ebû Reyan re heye got tu rabe soz kê bidê. Soza Tawusî Melek te bidê û tu roja piştî çend saeta soza Tawusî Melek derkevî. Ma'al esef. Ê, ka êzîdîtiya rastî ka êzîdîtiya însan kî bi şev û ro sekran û bi şev û ro heşaş bi şev û ro ji Xwedê re ney lazim. Rastî ma'al kul el esef însan însan xwe bibîne mêr û û vî tiştî hemû ew bike bi ser vê yekê de. Haletên ne baş e, eyala xwe re bibîne û xwe tewasil bike peyveke na minasib jî fîsibîl eyala wî lî vegeriye. Birayê min eyala wî got bav û birayê xwe bikim ez vî însanî nemakim. Goz nemakim. Teb'an ka dirra însaniyetê be bo reyan re hebêt vî tiştî ew li ser xwe qebûl nake. Ê kes ne vê moka vê gotina te gotî min se carî navê. Baş e Ebû Reyan tu mêrî, tu wilo mêrî bê çi abêzê pîreka xwe bikujim. De here kerim bike bikuje. Ke here. Na bi rastî yekim kuştina jinekê mêr nebûye. Te ser serê jinkê xwe kê mêr tê jinkê bikujî. Na Em jî xwedî maalesef jin yekim. Birako em jî xwedî jin bûn rojek hat me û jinkê xwe bi hev di nekir. Min jî ya xwe berda. Min ya xwe berda, min got ji te zarokê te jî li cem te ji te re tat nebe welatê însankî bêbextî. Min heqa nan da te, min heqa te'be bi te re dît, te zarokê min ji ber sênga min rakirin. Tamam. Hê, ne Xwedê heya, Rast e. ojdan heya, demîr heya. Çi di navbeyna min û jina min de çêbû? Çi qerebalix çêbê? Çê pevçûn çê bi eleqê ti kesî dinyaya û alemê jê nine ne hewce ez werim li ser Facebooka jina xwe bihetkînim û bifet'înim û ez gotinê derwînî bikim stoyê wê birayê me. Û bi ser vê yekê de Û ser tewasil vê bibe bije jina min. Rehmet Bije bavê jina te min û ser bilan vê min ve. qeyekê jî de ez bêjim keber jina min min vegere heş ez bi wê wê xwe. Ma'al esef, Ê. ma'al kul el esef bi rastî ev tiştekî gelekê ney minasib Yanî e. ka bêje ev Ew şe'biya, ew bim, ew şe'biya xwe û şexsiya xwe ze'f dike. Û axiftina ke li hev qas layf dixwe çê dike li ser vî tiştî kesek teb'an kesek jî behwer jî nake bi ser vê yekê de. Birayê min Ez bi xwe zexîlê weş Ebû Reyan bahwer nekin. Ebû Reyan ji lalişê werê jê bawer nekin. Ebû Reyan însankî ji Xwedê re ney lazim e. Însankî faşil e bi qurbana malbata xwe bê. Malbata Ebû Reyan malbatik şerîf e. Malbata pîrekayî malbatik şerîf e. Ebû Reyan însankî saqit e. Ebû Reyan însankî faşil e. Ne xwedî soz e, ne xwedî qerar e, ne xwedî gotin e, ne xwedî bext e. Ne yanî tu ojdan û demîr pê re nine gelî bira. Bes li Ebû Reyan Xwedê behs ev rast. Ew insanê li Ebû Ev Reyan rastî. hesê ji Ebû Reyan pîstir e. Ebû Reyan ma'al esef Ebû Reyan di peyv derdikeve. Berî çendekê min layfekî wî dî got ez ez bilanê zarokên min bidine me ez bêm li Iraqê teb'an li şar ade bim li ba min gelekê normal e. Îro li ba we li civîna we de dibîje ez çima Iraqê miîşeta min nabê. Naxweş e însan mêr bê û di pey bibê gelekê tiştekî Baş e, nexweş baş e, e. baş e, baş e. Ke demîr û ojdanê êzîdîtiyê hebê. Heke em rast em bêjin em êzîdî ne, em serbilind in bi êzîdîtiya xwe. Ke demîr û Belê. ojdan hebê. Yanî, yanî bi çi dilî, bi çi dilî te û pîreka xwe şev diberdaya bi çi ojdanî tê wan zaroka ji ber sênga wê derêxê û bikişînê û wê bavêjê xanîkî. Bibûre birakim telefon ki ji min hat bibûre. Kerem ke dîsa bêje. Nan. Min got bi rastî ev tiştekî ne gele, ev tiştekî gelekî çevra. Ne ne eybe jê re got bêje bê wele divê pîreka min ji wayê meaşê zarokê min 500 euroyê heyvê bidê min. Ê? Bi rastî belê wele şerme û gelekê jî Ya şerme. bo birayê me, Û birayê me ez û pîreka xwe li cem hev jî bûn. Meaşê pîreka min û Ya Bedran, Bedran zêvî kim tu telefona min nedê Bedran. Birayê min ma ne eyb Ha. bo te rabê ji perê zarokê xwe bieyşê, tu çavê xwe berdê perê zarokê xwe. Belê bi Xwedê bi rastî bi gelekê tiştekî bi heybe û tiştê herî bi heybtir ez îro eyala xwe li ser layfa û li ser darî alemê hemûyê bifedihînim û taliyê tewasil bijim bijim bila jina min li min vegerî ev gelekê tiştekî îçevre û tiştekî ney minasib e. Mefrûd heka ebû Reyan ev tişt zanî be ev tiştê ser Eyala xwe vî dimeşîne û rojê min layfa çê dike li nêv mujteme hemûyê de. Îro nedigot bila ne jina min bê tewasil nedibû digot bila jina min min vegeriye. Bi mana peyva wî ez nabijim dereho bes heybe bes للاسف mêr di peyv bibê û xelas. Birakê me şerefa bin û te carna tu jina re ştexilê Mesela tu ji wan re bêje heta tu tişna bi derwînî kê stûyê xwe jî. Tu bê tadilê wan Rast e. wan neşewtêlo. Rast e. Te fêm kir. Rast e, rast e. Heta min a tişt Belê, belê. kirin stûyê xwe jî û min a got bo reyan Ez Xwedê zanim. hal û hat serê min jî Xwedê hal û hat serê min jî. Min a tişt kir min a got te li ber dilê bidim lo. Lê Ebû Rast e, Xeryan rast e, rast Ebû e. Reyan bû Ebû Xeryan ne Ebû Reyan e birakê min. Eyb e ji Ebû Reyan re. Rast e. Kama bi gelî Êzîdiya qurbana çavê hûn qebûl kin çar zarokê Êzîdiya bavêjin hayîma bê dê û bê bav. Sibeyek herê misilman bibe, sibeyek herê bigê Yahova, yek herê nizanim bigê kê, yek li malê Pakistaniya be, yek li malê Efxaniya be, yek li malê nizanim kê bê. Birayê me kifre ji Xwedê, kifre ji Xwedê. Kifre bi rastî ev tiştekî ney minasib e. Ev ne ne li vî wextê Ya Cebat el Heq birakê min ez ê bînim ser xetê go wek zilama biştexlê. Go wek zilama biştexlê rê bidê min Tehdîd û mehdîdê vala bernedê hek mêr bê ber siba werê devê deriyê metamê biseknê hek mêr bê ber werê biseknê ne hewceyî xebera û ne hewceyî gotina ya go werê ber kerem bikê ser sera û ser çava me ew sê çar deqa anî ser xetê ji xeynî xebera û gotinê ne baş nagot. Ez du Heyba bi rastî axift ka bi rastî heyba axiftin ber werê destê xwe ber Bila nê bê bila bê weka xwe weka mêra bila bê bide û bistîne. Başe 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 bi negot min nego min nego berî her tişî min nego van beratê şîxadî van her do beyraqa son dixwim xêlifî ji devê min dernakevê. Belê wan. Ê baş e ber Ebû Reyan jî were bê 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 beratê Şîxadî û bi xwîna cangoriyê Şingalê ez jî zê rastî bêjim bê ma çi bûye. Ber rastî bêje. Ê teb'an wisa ne Ê wan. ber were bê Rast e ke sondê rast e bixwe bila. û biştexlê û rê bidê û em ê bi hev re biştexlin û em ê rê bidin ne ez tenê bûm vê ha birakê Hozan Dawid a vê ha mamê Celal a di camêrê dil wê derê rûniştî bûn bavê keçikê li wê derê rûniştî bûn ev qas şahidê me ne. Qehreman dinya hemû te nasib. Birayê min. Berwerê Dinya hemû zanî qehreman tu ne çi ji pişta tiştî, bavê tu çi xwe bê dizanî. got qehreman tişkî şaş û xelet li ser Ebû Reyan bêjî. Lê Ebû Reyanî saqit e. Ebû Reyanî ji Xwedê re ne lazim e. Ebû Reyan bûye belal mala bavê xwe jî. Bûye belal heme Êzîdiya heroyê van besa çêkin eyb e ji we re bes in. Temam. Bi rastî gelekê gelekê tiştekî neysbehiya û heybe û û me'el kul el esef mujtemeyê me bi van van layfa layfê ne mustefîd ji me re vedikin ne ne tiştekî baş e. Ka bo reyan rast dibîje bila bê bikeviya layf de weka her însanekî bide û bistîne. Bila ne peyva a xwe bîje û tu peyva xwe. Çavê te maç kin birakê min şeva te mîna. Ezîzê min î spas gelek memnûn te heme. Ebû Reyan ez ê te derbas kim ber ku tu soskê bidê em li hevde bihesin. Em li hevde bihesin ta dinya û alem ji min û te fêm bikî. Xem nakî tu li ser sozê xwe ba û li ser we'dê xwe ba û wer met'ama min û şerê min bike. Ne xem a ez ne li dijî te me û ne li dijî hatina te me. Tu kengî werê ya ehlen we sehlen ser sera û ser çava sênga min ji te re vekiriye. Sênga min ji gelka vekirî bû ya bo sênga min ji milyonkî re vekiriye tu milyon ku yek. Ka ber Ebû Reyan ber werê. Ber nekê qirqir û xeber û me bera nedê. Ji bona xatirê çavê te min li ber dilê te da min a tişt kir nistoyê xwe min a got da dilê te bi te neşewtê. Lê gava tiştê te heme derketin derew, sozê te derketin derew, gotinê te derketin derew. Ka Ebû Reyan Ebû Reyan. Ez ên hadîse ji we re Ebû Reyan derbas kirim, Ebû Reyan rê nadê min ez biştexlim. Her ew xwaze bişte ba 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 ba. Yaw şiklê te neyê beşeraya, yaw qelafê te neyê beşeraya, yaw danûstandina te neya însanaya, yaw aqlê te neyê însanaya. Ez ê te derbas kim bes got te bidê û bisînê. Gudara min bike, gudara min bike. Gudara min bike tu însanekî neçû zelamî berçavî, însanekî serşorî, însanekî serşorî û cerîmê navê êziyatî ser te hebe. Însanekî cerîmê li nav êdûkî te hebin, tu du bostî qirînê xazê, tu însanek ne mirovî, ne însanî, êdûkî te zanî mirov çi lê bike, eke tu zelamî te enwanê min heye, mana. Enwanê me ye ena. Min ne dayete bi WhatsAppî, eke tu ji babê xwe tê no ye. Ne bi tehdîdê ye, bes tu însanekî derewîn î, eke te şeref û namûse bidî heqîqetê axivî. Şeref û namûsa te hebidî tu heqîqetê axivî, ez ê nibo te heqîqeta jina xwe bêjim. Tu însanekî derewîn î û tu tabiye bisulman e û êziya însanekî serşor î. Ez ê nibo te heqîqeta xwe axivim. Hêj ba, wextî ez axivim zelam tu ji ba. Gudaram ke diç axivim, gudaram ke. Gudara babê reyanî ke. Û zêde neçe. Deqakê, deqakê, til min nehese zê dîsa qut bikim, ez ê dîsa qut bikim til min nehese. Gudara zelama bike û tu hiş be baş e. Ê bes tu hiş be no, di te di wereqêt xwe înim, giş wereqêt xwe diînim, ev ê pîrekê çil me kiriye û çil heyata me kiriye. Ne bo min ez min heyata xwe xwe bo te negotiye. Min pênc deqa tu nasiye ti layfî de. Tu însanekî derewîn î, tu însanekî fesad î û vî miletî birdê êk. Gudara min bike. Tu derewîn î. Ev Berata Şîxadî li wê der nebû. Berata Şîxadî kurê min kuşteke Berata Şîxadî hebû. Ka Berat, kijan Berat lê bû? Derewîn. Tawusî Meleko eva salata got ha. Ke Berat li mala cindî hebûyna. Însanek tu derewîn ewil xelta. Gudara min bike ke tu qehremanî, tu qilînê gazê, tu hiş be qilînê gazê, tu ey Dekare lo biqel'e lo kûçikê heram. Ha eva Ebû Reyan. Ne lêkî nahesê. Lêkî nahesê. Ez jî henda me dewera. Dewera çima tu nayê? Ê. Erê kuro wextê zilam axivî jê deh baş e ka sond bixwe. Son bixwe ya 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 qondera ya ne tiştik. Ebû Reyan birayê min bes li vî saqetî bihisin. Ebû Reyan aîla ji vê dê heta bi cem Xwedê aîla. Ebû Keleş êvara te bixêr rihim. Êvar xêr, tî çay qehreman. Çanê rihim tu başî rehetî. Bedran Gelek navê memnûn. xwe deyne deyne ez Bedran im ta zanim im te ewî Bedran navê te nabînim vê derê. Kerem ke Ebû Keleş. Kerem dervî tu zan bawer bike ez gelekî wekeniya. Wî layfê me çû layfê me çû. Alo. Ez û tu tenê hesab kin. Wala. Ez ber te dikevim tu xwe van tiştê wiha re ew dikî birayê qehreman tu camêrî tu marîfetê dikî bi Xwedê ez Zilamkî bênamûs e. Tedî heyamê ha jî meselekê gunha ço ba keçkekê û babê wê niza tedî vîdwek da ber dêf ew jî ji xanesorê bûn. Elmuhim însanê wiha re ez ber te dikevim. Tu te marîfet kir tu pê re çoyî wê derê û tu dibêhnî marîfeta te bû te çi? Ne zilamkî qewad e zilamkî ji Xwedê re ney lazim e. Zilamkî ne milete ne mişt. Bi Xwedê ez nas nakim vî Ebû Reyam nas nakim ji binî nas nakim heka live nade min dîbê û ew ça Baş e Ebû Keleş ew qutit kir. Birayê me abê suret nina sewt heye suret nina. Birakê min ez ê ez ê niha bigirim ez ê dîsa vekim. Ez ê dîsa vekim. Ez ê ez ê bigirim ez ê Xelat birakê xal de xelate bi me çiye bedran min tu dîtî navê te ka dîsa pişt re binivîse. De niha bi xatirê we.